Li Rojhilata Navîn çav li ser rewşa şerê di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îranê de ye. Îranê careke din bi dijwarî êrişî Kuweytê kir. Her piştî vê yekê Kuweytê ragihand ku dergehê xwe yê sînoriyê bi Iraqê re digire. Tevî Tengava Hurmuzê vê carê Bab el Mendeb bûye qada şer. Di wextekî bazara cîhanê ji vê yekê bandor dibe de, Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump û Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê gef li Îranê xwarin. Piştî van êrîşên Îranê, Kuwêtê deriyê xwe yê bi Iraqê re girt. Kuwêtê ragihand ku deriyê sînorî yê El Ebdelî ji bo demekê hatiye girtin. Li gor medyaya Iraqê piştî êrîşan li nêzî sînorê Kuwêtê dûman rabûye. Heta niha nehatiye piştrastkirin ku êrîş li dijî navendeke leşkerî pêk hatiye yan jî ya sivîlan e. Xala sereke ya şerê li herêmê li derdora Tengava Hurmuzê ye. Fermandariya Navenda Leşkerî ya Amerîka Centcomê ragihand ku pêla duwazdan a operasyonên xwe li dijî armancên leşkerî yên Îranê qedandiye. Hate gotin careke din xalên leşkerî yên Îranê hatine armanckirin. Di heman demê de Amerîka ragihand ku di nava rojên dawî de neh keştiyên bazirganî ji nêzî benderên Îranê vegerandine. Her wiha anî ziman ku bêtirî 50,000 leşkerên Amerîkî hîn jî li Rojhilata Navîn kar dikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump careke din ji rewşa heyî Îran berpirsyar nîşan da û got, Îran ji bo peymanekê ne amade ye ku di demeke nêzîk de ev rewş were guhertin. Wezîrê Karê Derve Marco Rubio jî got, Eger Tehran lihevkirinê qebûl neke wê rojane berdêlên mezintir bide. Careke din anî ziman ku armanca welatê wî ne guhertina rejîmê ye lê rawestandina bernameya nuklerî ya Îranê ye. Li dijî gefên Amerîkayê, Îranê ragihand ku ger binesaziya wê bê armanckirin, Ew jî wê binesaziya petrol, xaz, elektrîk û aboriya herêmê bikin armanc. Wezîrê Karê Derve Abbas Ereqçî got, Her êrîşek wê beramberî wê bi heman rengî hebe.